Hevala Ceklîn deng tê te gelo rewşa dawî ya li wê derê niha çi ye? Em li benda agahiyê te. Belê şeva te hemû temaşevanan xweş be. Bi rastî ger em behsê bikin niha li rewşa taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî bi rastî em bêjin ku şer û pevçûnek niha diqewime. Bi rastî di kêliyên ku em beşdar bûnê bi rastî vê kêliyê de bi Musîlên Dimû ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz ve hat kirin. Her wiha jî bi rastî coşa gelê wê derê him jî moralê wan yê bilind ji bo wan lê me piştî wê bi rastî him bi çekan êrîşî sîvîlên li wê derê kirin him jî em bêjin ku piştî ku zêdetir yanî em bêjin ku rewş ne normal bû piştî wê bi rastî bi muderaat û bi seyarên xwe êrîşî sîvîlan kirin. Em dikarin bêjin ku bi seyaran ser sîvîlan re derbas bûn. Xwestin ku têkevin taxê. Jixwe piştî wê jî di encamê yanî Musîle Dimû him jî em bêjin bi êrîşên çekan ku li ser êrîşî welatiyan kirin her wiha jî bi seyarên xwe derbasî vî milî bûn êrîşî sîvîlan kirin xwestin ku sîvîlan bitirsînin. Bi rastî di encamê de hejmarek em bêjin ji birîndaran yê ku em bêjin ji Musîlê Dimû xeniqîn bi rastî derbasî nexweşxaneyê Xalid Fecir bûn. Em jî kêlî kêlî me şopand ji xwe di weşanê zindî de jî me da diyarkirin yanî xwe kir ku çawa ew êrîşî welatiyan dikin dixwazin ku êrîşî yanî derbasî taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bin bi çekên giran em bêjin him jî bi rastî bi muderaetên xwe derbasî taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bû. Niha jî ez bêjim bi rastî hejmarên birîndaran gelek in lê heya niha li gorî ku ber destê me yanî hejmarên wan zêde bûye lê tam me nikarîbû ku him navên wan yanî hejmarên wan em tam bi dest bixîn ji ber ku niha ez dikarim bêjim li Tax Şêx Mexsûd Eşrefî şer û pevçûnekî giran niha heye. Her wiha jî dixwazin ku bi temamî têkevin taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Niha ez dikarim bêjim ku şer di navbera hêzên ewlekariya hundirîn û emn el am bi taybet yanî ev êrîş ji aliyê hikûmeta veguhêz ve niha li vê derê tê kirin. Niha di vê kêliyê ku ez beşdar bûmê bi rastî dengên bombeyan, çekên giran Niha tê bihîstin li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê. Ez dikarim bêjim ku nexweşxane bi rastî rewşa nexweşxaneyê ne normal e. Hejmarekî mezin ji birîndaran niha li nexweşxaneyê ye. Tu kes nizane heger ez dikarim bêjim kesî jiyana xwe ji dest daye yan neda hîne nediyar e. Lê bi rastî rewşa taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê ez dikarim bêjim ku ber bi şerekî ve diçe. Niha her kes dişpîne ji xwe me bare jî parve kir dîmenên birîndaran him jî dîmenên ku çawa êrîşî sîvîlan kirin rastî ev binpêkirinekî mirovehiya gelekî mezin e ku niha li pêşiya çavê hemî dinyayê bi rastî ku hêzên hikûmeta veguhêz li wê derê bû yanî didît ku çawa ew musîle dimû êrîşî welatiyan dikin hemî ez bêjim ku ciwanên biçûk jî li wê derê hebûn zarok hebûn Kesên temen mezin hebûn ku ew derketin ku ev dorpêç, ev girtinê riyan bi satirên axê şermezar bikin, naxwazin ku taxên wan dorpêç bibin, ew dixwazin ku bi aramî jiyan bikin. Lê li ber hemberî vê me bersîfa hikûmeta veguhêz dît ku çawa ew bi neheqiyekê ez dikarim bêjim ku êrîşî welatiyan kirin yanî ne ji mafê wan e ku bi çek An bi seyareyên xwe, bi muderaatên xwe êrîşî welatiyên li vê derê bikin. Ev welatiyên bi hemû pêkhateyên xwe li wê derê jî ku we dît jî çawa me bare parve kir, coşa milet, moralê wan yê bilind, bi rastî slogana Bijî berxwedana Şêx Mexsûd Eşrefiyê, Bijî Qesedê ba yanî slogana wan ku em dixwazin ku Qesedê were me li vê derê biparêze. Ew dûrpêç, ew êrîşî naxwazin. Lê me tersî wê berovajî wê me dît ku çawa ev hêzên hikûmeta veguhêz ku çawa êrîşî van sivîlan kir. Niha jî ez dikarim bêjim ku li derdora taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi taybet li milî taxa Eşrefiyê ku êrîş berdewam e. Bi rastî dengê bombeyan hin jî bi rastî fîşekan niha ranawestiye li ser her du taxan. Em nizanin heger gelo di kêliyên pêş de wê derbasî taxê bibin yanî wê tamamî êrîşî taxê bikin. Li wê derê jî dema ku moralê gel wê derê cihê ku satirên Axê bilind kirine jixwe dirûn jî yanî museyara balafira dirûn jî li wê derê li ser ezmanê taxê dihat gerandin. Bi rastî niha rewşekî em bêjin ku awirte ye li vê derê bi rastî ne normal e. Gel di nava liv û tevgerê de ye him jî metirsiyekî gelekî mezin heye. Ku hewldanên êrîşan jî hene niha ew dixwazin bi çekên giran êrîşê her du taxan dikin. Yanî êrîş niha şer û pevçûn navbera her du aliyan de berdewam a. Bi rastî yê li ortê birîndar bûye yê ku ez dikarim bêjim zirar dîtiye hemî sîvîl bûn. Yanî van hêzên hikûmeta veguhêz bi taybet êrîşî sîvîlan kirin. Bi rastî pêşî çavê her kesekî heya niha jî hikûmeta veguhêz bêdeng maye. Ne tu daxuyanî da ne tu ez bêjim ku tu Daxuyanî da yanî bêdeng maye yanî tu bersîv nada ji bo ev êrîşên çekdarên hikûmeta veguhêz bi taybet hikûmeta veguhêz niha vê êrîşê pêk tîne ji ber ku ew li wê derê hazir bûn bi rastî yanî axaftin li ser navê meclîsê her du taxan hat kirin him jî eşîrên ereb yên taxê axifîn yanî bi rastî gel li wê derê gelek Girîn me girtin bi rastî yanî gelê li wê derê naxwaze ku taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê carekî din rastî êrîşan werin, carekî din dûrpêç bibin. Ew dibêjin ku ew ji taxên Helebê ne. Lê bi rastî çima ez dikarim bêjim ku îro bi taybet ev şer Bi rastî ez nizanim çima hikûmeta veguhêz xwest ku îro bi taybet êrîşî van du taxan bike. Îro hate binpêkirin. Bi rastî Çavê hemî îro êrîş kirin bi xûnekî sar bi mudereatên xwe li ser re derbûn. Bi rastî hejmarên birîndaran dîmenên wan gelekî bi êş in. Xwesteka wan tenê ku bi aramî jiyan bikin. Naxwazin ku di nava dorpêçê de jiyan bikin. Naxwazin ku ez dikarim bêjim ku ji taxên Helebê niha ez ku bi temamî Şêx Mexsûd di nav niha Baş e heval Ceklîn dengê te qut dibe. Dengê me tê te gelo? Fîşekan hîne jî heye berdewam e him jî dengê bombe. Heval hevala Ceklîn deng tê te? Lê demê de dikênîn pêş te bi rastî nizanî yanî rewş wê ber bi ku ve bişe jî bêdeng maye. Yani ez dikarim bêjim wan û bi xwesteka wan pêk tê. Belê. Baş. Baş ez dixwazim tenê vê bipirsim. Na dengê te jî pir zêde tê û diçe. Yanî rayedar çi dibêjin na veguherî şer di navbera hêzên ewlekariya hundirîn a taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê û hêzên hikûmeta veguhêz de. Rayedar tişkî nabêjin wê ev li kû derê biqede, ber bi ku ve biçe, wê rewş bi viçe. Belê, bi rastî ez bawer im pirsgirêkê înternetê li vê derê heye ji ber ku me got jî ku êrîş niha li vê derê pêk tê. Bi rastî yanê me got jî ku hikûmeta veguhêz heya niha bêdeng maye. Dema ku gelê taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî meclîs him jî eşîre yanê her kes cihê ku li bendên kontrolê cihê ku satirên axê li wê derê îro hatiye avakirin û hemî rê hatinê girtin bi rastî ew jî li wê derê bûn me got jî ku hikûmeta veguhêz yanî li wê derê bû li hemî gotinan guhdar kir li coşa gelê Şêx Mexsûd û Eşrefî jî guhdar kir lê bêdeng ma yanî piştê xwe da van sîvîlan tenê çekdarên xwe Tenê hêzên xwe yên ku dixwazin û xwestin ku êrîşî her du taxan bikin li wê derê hiştin û çûn. Yanê tu gav neavêtin yanê paş ve biçin yan jî satirên axê yanê rabikin yan jî hêzên ku hatin bi taybet ser bendên kontrolê wê derê ew pêş de hatin yanê derbas kirin xwestin ku derbasî hundir taxê jî bibin. Rastî heya niha maye ez ba yanê hewldanê wan ku bi cî ne ku dixwazin ku êrîşî her du tax bikin her du tax jî têxin bin kontrolê xwe ji ber ku peymana yekê nîsastî ku binpê bû. Taybet êrîşê ku îro pêk hatiye ya niha jî vê kêle jî niha nexweşxaneyê ez dikarim bêjim ku sîvîl ne ku eskerî ne yan jî hêzên ez dikarim bêjim ku ji bo berxwedanî kirin ev sîvîl îro birîndar bûn. Ez dikarim bi vî awayî rewşa her du taxan ji we re rahînim. Baş baş li xwe miqate be qewet bi ji te re.